Silav qutabiyan. Pisyareka dî ji pisyarêt rêzmanê. Em bijnê talheka dî ji talhên rêzmanê. Qutabiyê pola duwazdê kadê xwe çawa ji van talha xilas ket? Yek ji wan pisyar e ku qutabî gelek bende hûş kirî. Ew jî çaw heke bijin karê çûye û karê bûye. Qutabî nizanit ev kar e boriyê nizîk e yan karê boriyê temamê ragihandine. Bo jêk cudakirina wan em dê nûke dê behs kin şêwekê têr û teselî. Destpêkê divêt em dê kengî bijinê karê boriyê temamê ragihandine di kirmanciya xwarê de. Yasa wê çi dibijte me? Yasa boriyê temamê ragihandin dibijte me qet. Piştî qedî me nîşanekayî bû temamiyê di kirmanciya xwarê de weye an debil weye. Evê em dizanin. Nûke em bijnê çûye û bûye. Em biryarê li vêrê nadin bijnê karê boriyê temamê ragihandin. Rast e. Wekî nîşana temamî ye. Bes me boriyekê nizîk jî hey an boriyê nizîk jî hey wekî wî ye. Bes ez dê çawa jêk cuda kem. Ez dihêm sê tişta di vê tesrisê de bînim. Ez çûye yan bûye tirisê de bînim. Xala duê a dilvêrê da bi tê. Xala duê a dilvêrê da bi. Xala sê divêt ez navî bînim. An ku ez sê tişta bibînim ê sê tişta bibînim. Ez çi bibînim? Eger piştî çûye min bû dît bûya heft ser û min an ku an min te dît yan min be dît. Yekî ji van a. Min çûwe dît yan bûwe dît û piştî çûwe û bûye dîf rêzbendiyê min bû dît yan te yan be min dît û dîf rêzbendiyê piştî bûyê min navek dît. Ez dê bijme vî karî boriyê temamê ragandin ev weye ê ev weye ev weye nîşana temamiyê ye. Ev bûye, ev ûye hê nîşana temamiyê ye, ne boriyê nizîk e. Kengî ez dê sehme hê navbera çûye û navî de yekî ji vana bê hê. A şêwazê rista te vî şêwazî bet. Wekî ez bimê çûye bû mala we. Çûwe te bû mala we. Bûwe te ê bûwe bûwe bi endaziya we şim te jî digel karîn. Bû bûwe beye bû çûye bûye tê te bikarîna. A vî şêwazî ez dê bêjimê karê min ji karê di boriyê temamê ragandine ev e nîşana temamiyê ye, ev e amrazê peywendî ye, Amraz e, amrazê peywendî ye. Ev e timamkerê beyarîde ye. Ev mal timamkerê beyarîde ye. A vî şêwazî ez dê biryarê dim, dê bijimê karê min çû e, li vêrê de dê bite karê boriyê temamê ragandin. Baş e ez dê kengî bijimê karê boriyê nizîk. Karê boriyê nizîk. Heger bû û te û be ê min fiyek serayna. Navbera vana de nahatin du tişt tenê hatin. Eve hat û nav hat. Eve nehatin. Hê gotî çûye mala we. Ka bû? Heke hat ba de karê boriyê temamê ragihandin. Neyê dibimê boriyê nizîk. An ku ev weye nîşana temamiyê nîne. Eve çû ev ûye nîşana karê boriyê nizîk e. Xwe ev eye çi dikit vêrê? Ew amrazê peywendî ye. Vêrê bû bû amrazê peywendî, vêrê edê bite amrazê peywendî. Çû, ê, heker gote te çû, a vî şêwazî, çûm, ê, çûme mala we. Az vî şêwazî jî, kasemê, bû hatiye, nexêr. Te hatiye, nexêr. Î ez nabêjimê karê boriyê temamê ragandin. Çûme mala we, çûyîne mala we, çûne mala we. Ez dibêjimê karê boriyê nizîk. Çûye ê bûye be nehatiye û ê û te jî nehatiye. Ez dibêjimê karê boriyê nizîk. A vî şêwazî. Min çawa zanî? Rêke kapsaneyê hêsekî ew girêka hinda bi zehmet. Ewa ew pisyara qutabî hind mende hûş kirî. Pêve xwe aloz kirî û hind pisyar diket. Pisyareka dirist, bersiveka dirist dest nakevin. Em eva sanayî tirîn rê du xalê gelek sanayî. Evan xala bîne. Navbera çûwe û navî da. Te îkî ji van pîtê evan amraza te dî dibijî karê boriyê temamê ragad. Bes a vî şêwazî tu bibînî ha. Vî şêwazî tu bibînî. A vî şêwazî tu bibînî. Vî şêwazî. Eve jî eger te vî şêwazî bî bes. bû û be bû û te û be nehatin ez li boriyê lê. Ev ew girê ku aloziya rêzmanê ne ku ew e veke.